Bi piştgiriya Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Rêxistina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya biryara alîkariya hawara xelkên Şingalê yên derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn, çûn û alîkarî ji xwarin û pêdiviyên jiyanê, derman û alavên veguhestinê ji wan re dabîn kirin. Piştî êrîşên DAIŞ'ê li ser Şingalê, xelkên Şingalê ji bajarê xwe reviyan û berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê. Di roja yekem de şandeyek ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya seredana koçberên Şingalê kirin yên ku li gundê Til Xatûn dimînin û alîkarî pêşkêşî wan kirin û piştevaniya xwe ji wan re anîn ziman. Ola Êzîdiya ola me ye, dînê wa dînê me ye, em Kurd tev yek in. Dîsa hûn bi xêr û silamet hatin, em birayê we ne. Çi ji we re lazim e, hûn mehtêcê çi ne? Wek Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriye em di xizmeta we de ne. Bi xêr û silamet hatin ser sira û ser çava. Her wiha di roja duyem de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye 40 otomobîl amade kirin ji bo veguhestina koçberên Şingalê ji bo dergehê Sêmalka da derbasî Herêma Kurdistanê bin. Îro em grûpek ji siyara me anîne teqrîben dor 20 siyara ji Qamişlo û Tirbespiyê û teqrîben dor 23 siyarekî ji kêwê ji ji Rixê Dêrikê û Mebedê û Girkêlê wê werin ji bo ku em berê xwe bidin rexê penaberê me Êzîdî em wa bigihêne Kurdistanê. Ev karê hanêkê em bi navê Partî Demokratê Kurdistan Sûriya rabûne em pê hatine kelfandin Ku em karibin tiştekî bikin ji bo va peneberê hanêkê. Endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Diktor Lazgîn Faxrî ji bo Rojava News gotibû, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê amade ne hemû rengên alîkarî û pêtiviyan pêşkêşî penaberên Şingalê bikin. Diktor Lazgîn tekez kir ku em piştevaniya Serokê Herêma Kurdistanê di her biryarekî de derbarê çarenivîsa gelê Kurd de dikin. Ji bo ku em dibînin ew pêngavên şaş navêje û ev jî nîşana siyaseta Serok Mesûd Barzanî ya jîrane ye. Diktor Lazgîn ji bo Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê mixabinî xwar ku ew vê rewşa birayên Êzîdî yên Şingalê ji bo meremên xwe yên partîtî bi kar tînin û nahêle xelkê Rojava yên Kurdistanê alîkariyan ji birayên xwe yên Şingalê re pêşkêş bikin, heger ne di rêya partiya wan re be. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.